Wekî her çar parçê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê li Amedê jî şahî û pîrozkirinên Newrojê rojek berê bi zû dest pê kirin. Bi tarîtiya şevê ve agirê Newrozê li Amedê jî pê ket. Niha em li Amedê li semta ofîsê ne meşek hevbeşê li darxistin ji aliyê Partiya Azadiya Kurdistanê PAK û Partiya Mafa Azadiyan Haq Parê ve meşeke hevbeş tê li darxistin. Bi dirûşmê bi Azadiya Kurdistanê û bijî Newroz meş tê li darxistin. Her wiha wekî ku hûn jî dibînin remza Newrozê bi meşaleyan bi agirî ciwan kirine destê xwe de û dimeşin. Dê ji vir herin heta ber kuçeya Hunerê û li wir jî daxuyaniyeke hevbeş bidin. Belê meş bi hemû coşa hêjana xwe didome bi vî qasî. Bijî Azadiya Kurdistan! Ji bo gelê Kurd divê hevalê me vatine ji bidî. Azadî Belê Belê em ê niha jî hêz û ramanên beşdarên meşê bistînin. Belê we we agirê Newrozê ji şev êvara Newrozê ve geş kir û meş dixin hêz û ramanê we çi ne gelo? Wele pir baş diçe. Newroz pîroz be. Belê em hêz û ramanê we di derbarê pîrozkirina Newrozê de em dikarin bistînin. Em Newrozê çar perçe Kurdistan pîroz dikin. Hêvîdarim Newrozek ji hemûyan baştir biçe û ji bo Kurdistanê azadî be, aşitî be. Inzan em vê roja taybetî pîrozî ji bona protestoya ku êrîşê li ser Kurdistanê DAIŞ'ê ne em bi vê şeklî Me weke ne pîrozîkê weke xwepêşandankê em Newrozê li kolanê Diyarbekirê em deynin û Newroz rojeke me yî taybetiyê ku Kurd û Kurdistan bi Newrozê ji bona ku bigihine azadiya xwe, ji bona ku bigihine serxwebûna xwe, ji bona mafê xwe yê netewî dîsa di kolanê Diyarbekirê de bêne ziman em tev em hatine nêkevdû pîroz bî ji Newroz ji Kurdistanê re Pîroz bî Newroz ji Kurdan re, pîroz bî Newroz ji însanetiyê re. Lê êrîşê li Kurdistana Başûr bî, li Şingalê bî, li Kobanê bî di vê Newrozê de em wana şermezar dikin. Spas. Belê em li ser standina nêrîn û hestê ramanên beşdarên Newrozê berdewam bin. Belê nêrînê we çi ne gelo ji bo vê roja Nêrînê me Newroza me pîroz bi, Kurdê Kurdistanê bi. Em dixwazin xelkê Kurd bi sergirtanî bi bi Newroza dizanê giştê dest bide nebo dibe bo dibirê ser Newroza xwe tamiz bikin. Ew. Belê belê wekî ku we jî dît bi hemû germahî coşa hejana xwe meşa Newrozê bi meşaleyan berdewam dike. Piştî vê meşê dê girse ber bi kuçeya hunerê ve here û li vir daxuyaniyeke hevbeş bide ji bo pîrozkirina Newrozê.